People here and there. The problem is the basic logic of the system. Yek ji navdarên cîhana felsefeyê Silovoj Zîzek têkildarî rewşa Kurdanan li rojhilata navîn û rewşa rêberê PKK Abdullah Ocalan ji metnûçê raxivî. Just at the pure logic of today's global capitalism, Zîzek daxuya kirin ku dixwaze di demekin de Biçe Serdana Ocalan û wiha got. Min bihîst ku Ocalan di nava mercên giran ên tecrîtê de tê ragirtin û nikare parêzerê xwe jî bibîne. Niha dizanim ku siyaseteke hîn bêhtir dilnizim dimeşîne, xwe weke endamekî vî welatî dide naskirin. Ya ku dixwaze ji bo Kurdan otonomiye. Bi dîtina min divê karibe daxwazeke ji vê zêdetir bixwaze. Em bala xwe bidin dîrokê. Kurd qurbanên herî mezinên parçebûna kolonyalin. Nêzîkatiya Rojava yana li rojhilata navîn e we, ku kîjan qabîle wê li dijî kê şer bike, kî wê çi bike ye. Yani cîhana Rojava biryara vê dide. Li rojhilata navîn kemleşopiyeke deswerdana Rojava heye. of 20 to 80%. That is to say, again, if you disregard or humanitarian Zîzek li ser kantonên Rojavayê Kurdistanê jî daxuya kirin ku Kurdan heta roja îro dixwe rêveberiyê de gelek bi pêşketine got. Dibe ku piştî noxteyekê aştî be. Lêbelê nebawerin ku Sûriye ji bo demeke dirêj were parastin. Lêbelê li rojava sistemeke ku Kurd jê re pêşengê dikin û hemû gel tê de bi hev re dijîn tê ava kirin. just look at what would have been ideal for the functioning of the system. Basically, the idea is that sooner or later, 80% of the people Zîzek Fîlozofê Navdarê Cîhanê ye. Doktora xwe ya felsefeyê li Slovaniyê qedan û li zanîngeha Parîsê li ser psîkanalîz perwerde dît. Piştî vê demê pirtûk û gotar nivîsan. Bi saya bernameyên tevlî bû yek ji fîlozofên navdarên cîhanê. tens of thousands, even millions of workers. Not only they get temporarily unemployed, but they get permanently unemployable.